نها اوز دام يساك بمره الاستوديو جو بحث كرنا وان رخنين كو ديسان لتركياتي قرتن جبلي فان دو بابت ما ديتين الرابورت ده بلي داخل بلي دو فان دو بابتانا رابورت امنستي يا سالانه ده ما فين راغهاندنه ما في اخافتنه كومبونه رخصبونه و رخصتن کرنه هر وها بجزاتی eriş u zextên li dijî rojnamevan û siyasetvanên opozisyonê û her wiha dadwêriya adilane û dadwer hate destnîşankirin di rapora Amnestyê de. Amnesty International di rapora xwe de dibêje ku li Tirkiye hikûmeta Tirkiye dadgehan kontrol dike. Ev jî dibe sedema binpêkirina mafê dadwêriya serbixwe û bê alî û her wiha bang li hikûmeta Tirkiye dike ku dem û dest via بقدینه و ریزه لپیوانین سر بخه بکه. بشک دنیا گرینگ دوی راپورته دا ام دکارم بیجن کو امنستی بالی دکشینه لسر مافین کومبونه و ریخستن کرنه. امنستی دبیجه کو د 2021 دا گلک ریخستن سیویل هاتنه گرتن Türkiye و her vaha ریخستن دیجی ریخستن سیاسی جی töhmet u tehdit heye bo viji HDP vek minak nişandı de dibêje HDP bizane bun be bingeh te armanç kirin u vek minak jî doza ku dijî HDP te meşandın ku em hemû vek doza Kobani dizanin ku te de ji bo 451 siyasetvanên Kürt yên HDP qedeqeya siyasetê tê xwestin. Her wiha işkence kirin û binpêkirinin dijî di raportê de bi ferehî tê nîşandayîn. O zaman bên behsê pirsên siyasî îro rojnameya fermî a dewletê bi fermî navê çar namzedan ji bo hilbijartinên serokatiyê diyar kir. Aşkara kirine, diyar kirine. Evet tî wê watayê ku kesî dî nikare xwe berbijêr bike? Na, ev pêvajoya do êvarê bi demjimêr saeta Tirkiye 50 daqiqediya îro di wê rojnamevana fermîya dewletê de hat ragandin ku çar hene wekî tu zanî me do jî behs kiribû me ji xwe navê Recep Tayyip Erdoğan serokê niha dizanîbû û serokê opozisyonê Kemal Kılıçdaroğlu lê ji vir şunda xweya dike ku em di navên din jî hêbin yek Muharrem İnce'ye yek jî Sinan Oğan'e ku ev jî bûne hilbijartin lê li vir em dikarin balê bikişinin li ser xalekî dexîl ji ber ku dema pêvaçûnê bo du rojekî heye ji îro dest pê dike heta sibê êvarê kes siyasetvan ya jî rêxistin kuanin dijî van kesana daxwaza pêdavçûnê bikin û niha sê partiyên siyasî Deva, Partiya Baş û Partiya Memleket û gelek kesan dijî namzetiya Erdoğan serî lê dane îro. Em dizanin ku di yasayên hilbijartina Nizbarkem Tirkiye jî wesayê dema ku gelek berbijêr hebin divê yek bitir 5 sadî bi dest bêxe yangan ji bo biveserok. Eger na wê hilbijartin careke dî çêbin di nêbera du kesên li pêşî de. Manî îca pêşbînî tê kirin ku hilbijartinên serokatî li Tirkiye werin dubare kirin yan gerek duê hebe? Gelek li ser em kanin bêjin ku gotarên nîqaşbar hene daxuyaniyên û şîroverên nîqaşber hene ji ber ku hin serdan û gotûbêj berdewam dikin dibe ku ji va her du berbijêrên din ku îro diyar bûne tevlî o yan jî piştgiriyê bidin ya Kılıçdaroğlu ya jê Erdoğan. Gelek o li gor rapirsîna tê gotine ku xweya dike di navbera Erdoğan û Kılıçdaroğlu rêjê ya hilbijêran diduye ku ev jî dibe ku biguhere rojên pêşiyê da lê bo niha em dikarin bêje ku pirtir şîrovekar dibêjin ev rewş di berjewendiya Erdoğan daye. Bi kurtî partiyên dî çi dikim taybet jî HDP ji bo hilbijartin em? Xebatên partiyên siyasî berdewam dikin dexîl îro hevserokê HDP Mîta Sancar li Enqerê di koma partiya xwe da axivî got ku ev demek dîrokiyê pêvajoyekê dîrokiye û em ê bi hevra bi gelê xwe re vê sîstema yek alî û bê adilane biguherînin her wiha berbijarê opozisyonê Kemal Kılıçdaroğlu li Konyayê axivî û li wir got ku em ê ji bo herkesî dadwêriyek serbixwe bînin. û Erdoğan jî serdana partiya Refah ya ji nû vedike.
أصلا سباس gelek أمي spas. في روشي بشوبين راسته. هالبته الرجل ده هاتيجي